Li ser vê mijarê siyasetmedarê ji Bakurê Kurdistanê Îbrahîm Xelîl Baran, Serokê Pak Kurdê li stûdyo mîvanê me ye. Bi xêr hatî kek Îbrahîm Xelîl. Di demekê de ku rewşa Herêma Kurdistanê gelekî aram e, kabîneya hikûmeta ya nû dest bi karê xwe kiriye, Serokê Herêma Kurdistanê kêşe û pirsgirêk tune û rewşa ewlehî gelekî baş e. Tilî û guman berve kê ve diçin ku ev êrîş encam dabin? Belê, ew bûyer lazim e meriv bi du xala bibîne. Yek eger ew êrişekî siyasî be, encam û nihêrîn û nirxandin dibe aliyekî din. Eger ew meselekî edlî be, ew meselekî adî be, ew meselekî nîqaşekî navxweyî be, ew tiştekî din e. Lê hê îro asayîşa Kurdistanê û îstîxbaratê Kurdistanê hê ser vê meseleyê ti agahiyekî temamî nedaye. Lê lê lêpirsîn dewam dike. Çendeke li Kurdistanê wek bajarekî emnî û di dinyayê de pêncemîn Hewlêrê ti bûyerên wiha nebûbûn. Îro ev bûyere bûyî bi ya min qesta aramiya Herêma Kurdistanê dike. Yanî armanc jê Herêma Kurdistanê ne Tirkiye, hikûmeta Tirkiye. Belê yanî heger her çiqas hedef Konsulxane ya Tirka be veya kesên ku di wir de dixebitin be jî ez dibêjim ev êriş li hember îqtidarê Kurdistanê çêbûye ji ber ku hikûmet deh meh in tunebûn di nav gel de gelek hêviyekî mezin bo hikûmete nû hebû ew jî bi awayekî gelek gelek baş hat çêkirin ew ê wezîrekî Tirkmen di nav de hey di Navber Bexda û Hewlêrê de, navber Enqere û Hewlêrê de têkiliyên nû, peywendiyên baş çêdibûn. Ez dibêjim ku ew êrîş li hember vê erkê, li hember vê aramiyê ye. Baş e, kî bin ewana êrîş? Aliyên navxweyî bin tu texmîn dikî, aliyên navherêmî bin, yên derva bin? Yanî eger piştî lêpirsînê ew ên bi temamî diyar bibin. Lê çend kesên berguman hene. Ji ber ku îro Rojhilata Navîn siyaseteke gelek peyt û qewîn û bi zor û zehmet dimeşe. Li cîranê me Sûrî şerek dewam dike. Li Iraqê nav xwe de pirsgirêk hene. Mesela Amerîka û Îranê, mesela S 400 û Rûsya û Tirkiye û Amerîka bi awayekî giştî li Rojhilata Navîn Pirsgirêkek heye, pirsgirêkekî siyasî, qeyranekî siyasî heye. Di vir de ez bawer im ê berguman kî be meriv dikare bi dehan şîroveyan bike lê hê tiştekî diyar niye. Lê ji ber vê lazim e hemî şîrovekar, siyasetmedar û her di alî yanî çi hikûmetê Kurdistan çi hikûmetê Tirkiye bi awayekî maqûl û aqilekî selîm li vê meseleyê binêrin. Baş e, ev bûyer wê ti bandorê li ser peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de bike di demekê de ku peywendî baş dibin, ber bi pêş diçin piştî referandûmê? Piştî referandûmê peywendiya têkiliya Herêma Kurdistanê û Enqereyê ji hev qut bûbû. Ji ber ku Tirkiye li hember referandûmê derketibû. Lê ev çendeke di navber Hewlêr û Enqerê de Têkiliyên baş tên danîn. Wezîrê Dervayê Çavuşoglu çendekî berê hate vê derê. Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçirvan Barzanî çend roj berê li Anqerê bû û belkî piştî ziyareta Bexdayê Kek Mesrûr biçiya Enqerê. Dixwazim ku ti problemê, ti pirsgirêkê di navber her di aliyan de dernexe. Lê Tirkiye lazim e vê zanibe. Çend sal berê li Tirkiyeyê balyozekî Rûsî li navenda Anqerê hat kuştin. Yanî ev ev tiştana dibin. Lazim e bi awayekî siyasetekî aqilane her di alî jî lê binêrin û ev têkiliyên navber wan ê siyasî û ekonomî zirarê nebînin. Yanî li dawiyê em dikarin bêjin name çi bû? Diyar bû ku ew bûyereke plankirî ye. Ev bûyer çêkirine, gule berdane û reviyane. Yanî tu dibêjî ew alî û kesên ku dixwestin tiştekî bikin gihiştin armanca xwe yanî? Belê belkî gihiştibin armanca xwe û ew suîqast kiribin. Li gorî tê xuya û kesên lê li meselê bûnî şehade diyar e ku mesele yekî profesyonelî ye. Yanî silahên, çekên, tabançeyên bêdeng û filan û bêvan piştî wê rivîna wan ewa meseleyekî profesyonelî ye. Lê dîsa jî eger armancekî wî siyasî hebe lazim e siyaset Ev ê li aliyekî deyne. û bi awayekî aştiyane li vê meselê binêre, nebe dijminê hev. Ji ber ku îro Herêma Kurdistanê di qonaxeke girîng re derbas dibe him li hember dewletên cîran him jî di nav xwe de. Diyar e di navber Tirkiye û PKK'ê de şerekî ew dest pê dike û çendeke pkk bi awayekî hikûmeta herêmê Kurdistanê tehdît dike. Lê ez ne bawer im ku ew jî karibin vî karî bikin ji ber ku di qonaxeke teng re derbas dibin û nikarin xwe teng Baş e, karvedanên rayedarên Tirkiyê, Serokê Tirkiyê, Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan, Wezîrê Derve Çavuşoglu yanî nerm diaxivîn, tiştekî tund negotin. Tu çawa dixwînî helwestên wan? Ewa tiştekî baş e. Ji ber ku medyaya Tirkiyê jî qandê me teqîb kirî, ewan dixwazin ku ew tansiyoneke kêm be û nerm be. Tund nekin. Erê tund nekin. Eva ji bo me her di aliya jî baş e. Ji ber ku eger tund bibe her di alî jî ji vê meselê zerarê bibînin û ew êriş wê bigeyîne armanca xwe. Ji ber ku em nizanin ev kî yê, çi yê, çima kiriye. Yanî dixwaze têkiliyê Bexda û Hewlêrê dixwaze têkiliyê Enqere û Hewlêrê xira bike, çawa bike û eva qestekî li hember hikûmeta nû ye. Ji ber ku Birêz Mesrûr Berzanî di programa xwe de behsa îstîqrara herêmê dike. Ji ber vê lazim e zêdetir bi awayekî nerm her di alî jî nêzîkî vê meselê bibin. Her çiqa di navber Kurdên Bakur û Kurdên li bajarên Tirka dimînin û hikûmet û dewleta Tirkiyê de krîzekî siyasî jî hebe lê lazim e Kurdên Bakur jî qîmetê di navber têkiliyên di navber Enqere û Hewlêrê bidin û nehêlin ku zirar bigihîne vî. Ji ber vê jî lazim e hemî siyasetmedarên me yê Kurd vê meselê wek meselekî aqilane, aqliselîm şîrove bike. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya nû çawa dikare reftarê bi bûyereke wisa re bike ku di destpêka karê xwe de ye? Qandî tecrûbeya min li Hewlêrê ew der zat ji xwe herêmeke gelek bi îstîqrar e. Ewlehî û emniyeta vê derê gelek pêşta ye, îstîxbarata vê derê gelek pêşta ye. Lê diyar e zêdetir bala xwe pê de ji ber ku Îro Herêma Kurdistanê di qonaxekî baş de ye û dixwaze hê jî baş baş bibe. Li vê derê jî ez bawer im neyarên Kurda yên ku menfeatên Kurda naxwazin, yên li dijî berjewendiya Kurda ew ê dijminatiya vê herêmê bikin. Lazim e hikûmeta Kurdistanê jî ha ji vê hebe û bi siyasetekî aqilane çareseriyê ji vê meselê re bibîne. Brahîm Xelîl Baran, Serokê Pak Kurdê zor spas ku tu mîvanê me bûyî.